Ve heyatike qeble mewtik. Jiyana xwe berî mirina xwe. Wellahî mirin tîrek ya li kivanî derkeftî û em nizanin dê kengî gete me. Ya veşartiye bez wextê îda ca ecelehum fela yestexirune saate wela yesteqdîmûn. Wellahî eger ecel hat ne piyekî li pêş e û ne yekî li paş wek em kurdî dibêjîn. Bi hendê mirin kesê ne nasîtin, ne cihêlî nasîtin, ne pîrî nasîtin, Ne jinê nasîtin û ne zalamî nasîtin ebed. Ne kiçike û ne mezinî nasîtin. Mirin wextê ecel hat ê te gîrî tu dê te betin. Bi hindê ji te em hingî sax e divêtin em xwe nêzîkî Xwedê Teala bikeyn. Em emelê salih tê de bikeyn. Em ebdîniya Xwedê Teala bikeyn. Em mirovê çak û ê qenc û kêrhatî bîn. Ew em ew mirov bîn ku amade bîn bo mirinê. Vê jiyanê em bi xwe fursa wergirîn xwe nêzîkî Xwedê Teala bikeyn. Çunkî wextê mirov mir. Mirovê xirab Xwedê neketin. Dibêjit ya Rabbî rci'ûnî le'ellî e'melu salîha. Ya Rabbî bim zivrî nebe belkî ez emelê salih bikim. Hişt ev rike ez tu disaxîn. Xwedê Teala delîveya de me furseya de min û te di ez tuş emelê salih bikeyn. Di ez tuş peşêman nebîn. Bi hindê divêtin gelê Mislimanan em bi xwe furse wergirîn.